Em di Roja Rojnamevaniya Kurdî de bûn mêvanê Şêrîban Abî ku ew pênc sal e li Wanê rojnamevaniyê dike û nihe ji bo malpera Serhed Newsê raportên Kurdî çêdike. Di nava vî demê kin de ew jî mîna hejmarek zêde rojnamevanên Kurd bi îdiaya endamtiya rêxistina çekdarî hatibû zîndankirin. Lê Şêrîban diyar dike ku ew ji ber çêkirina raportên binpêkirinên mafên mirovan yên hêzên dewletê tên zîndankirin. Nûçeyên xwe goreyî dewletê tu çê nekî, tu bindest î, tu yê biçî girtîgehê de. Abî her wiha got ku li gor Rojavayê Tirkiyê herêma Serhedê anku Rojhilatê Tirkiyê zêdetir zext li ser rojnamevanan heye û ew gelek caran rastî astengiyan tên. Ji ber ku aliyê Tirkiyê de gelek rojnameger hene û gelek in. Belê vê derê herêma Serhedê nûçegihan û rojnameger kêm in û binçavkirinek çêdibe, hez nakin em wa dîmena bikişînin. 22 yê Nîsanê ji aliyê Kurdan ve wek Roja Rojnamevaniya Kurdî tê pîrozkirin. Rojnameya Kurdî ya Yekê Kurdistan di 22 yê Nîsana 1898an de ji aliyê Miqdad Mîthat Bedirxan ve li paytexta Misir Qahîreyê hatiye derxistin. Piştî rojnama Kurdistan kar û xebatên rojnamegeriya Kurdî nehatiye sekinandin yanî bi rê û rêbazên cuda hatiye kirin lê dema ku em hatine salên notî ji hêla Kurdên Bakurê Kurdistanê ve bingeheke xurt a rojnamegeriya Kurdî hate danîn ku Rojnama Azadiya Welat wek dibistana rojnamegeriya Kurdî li gorî min dikare bê pênasekirin. Endamê Komela Rojnamevanên Dicle Firatê Kadrê Esen bal kişand ser sedemên qelsbûna rojnamevaniya Kurdî û wiha got. Ji ber ku Kurd di bin di nîrê desthilatdara dane zimanê serdest hene li her çar parçeyên Kurdistanê jî zimanê desthilatdara zimanê serdestan serdestê zimanê me ji ber vê yekê her çiqas Kurd rojnamegeriyê bikin jî neçar dimînin ku bi zimanên van netewan jî bi ereban, faris û turkan jî rojnamegeriyê bikin lê ji ber vê yekê jî rojnamegeriya Kurdî hinek qels dimîne em bijin nayê we asta ku tê xwestin. Li gor daneyên dawî yên Komela Rojnamevanên Dicle Firatê li Tirkiyê 87 rojnamevan girtî ne û tê diyarkirin ku piraniya wan Kurd in. Herî dawî jî derheqê 16 rojnamevanên Kurd ku beriya deh mehan hatibûn zindankirin îdianame hatiye hazirkirin û dozgerî bi îdiaya endamtiya rêxistina çekdarî wan sûcdar dike. Dibe ku sûcdariyên cuda cuda ji hêla teşkîlatên polîsa ji hêla emniyetê ji hêla dozger dadgerên Tirk li wan bên kirin lê ev nayê wê manê ku rojnamegeriya Kurdî sûc diafirîne bi sûc tê kirin tiştek wiha tune lewre tişta ku tê kirin ne bi hesabê desthilatdaran e ji ber vê yekê sûcdariyên vê yekê li hevalên me têne kirin. Esen her wiha got ku ew dê tevî heme astengiyan karê rojnamevaniya Kurdî bidin berdewamkirin. Şêrîban Abê jî bawer dike ku eger desthilata Tirkiyê di hilbijartinên çardê Gulanê de were guhartin dê zextên li ser rojnamevanan kêm be. Arif Aslan, Dengê Amerîka.